Şêniyên Efrînê ku li herêma Şehba derbider bûne di rewşeke kambax de jiyan dikin. Beşeke mezin ji malbatan li gundên kavilkirî di xaniyên hilweşî de bi cih bûne û di şert û mercên ne saxlam de radibin û rûdinin. Şênî dibêjin ku li van cihan xizmetkarî tune ne. Her wiha ji ber kêzik û bihukan pirsgirêkên tenduristiyê çêdibin. Ti der rind tune ne. Weke gotî gilga morê xwe pir e, qiçikê me gî nexweş dibin. Min dû lok bir tuxtir, gî heb lê tên. Kesik me nobînê, kesikî hoj me tune ye, kesik bi me de nokê. Ti dewlet, weke gotî em hono bîne, me çi zembî me hebî em hono bibin. Em kê çûkin ku de herin. Xaniyên ku penaber tê de bi cih bûne ji ber şerên berî rizgarkirina herêma Şehba ji destê DAIŞ'ê û komên tundrê wêran bûne. Her wiha li kolan û di nava malan de mayîn û bermahiyên çekan jî hene. Lewma gelek rûdan çêdibin û kesên sivîl dibin qurbanî. Weke zarokê 8 salî Semîr ku ji ber teqîna mayînekê di her du lingên xwe de birîndar bûye. Dihat di rê de mayîn tê de teqî. Me bir çû emelet kir. Bi xwe 8 salî ye. Em 4 saet nîva di bin emeletê de ma. Niha lawik seqet bûye ji linga de û ji vê kabina de seqet bûye li erdê ye. Dest destê xwe mesela pêçe sê meha cebsînê de bû niha vê pêçê xwe seqet bûye. Şêniyên Efrînê piştî ku bi rehetî û aramî li gundên xwe di xaniyên xwe de jiyan dikirin, îro li herêma Şehba bûne penaber û li gundên kavilkirî di malên wêranbûyî de bi zor û zehmetî rojên xwe didomînin, bi umîda vegereke nêzîk ji bo cih û warên xwe li Efrînê. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Şehba.